Zarokên delal dema we xweş be ez Aliye Mihemed Bore me û di xelekeke nû ji goşeya Keskesor. Niha zarokên delal em ê guhdarî çend zaroka bikin ka ê çi li ser panîr bêjin. Ez her panîr dikim dikim nav nan de ez dixwim. Ez qet dikim jî ez gelekî hejê dikim. Ez hez panîr nakim, panîr nexweş e gelekî şor e. Ez her sibe ez ser pastê dixwim, panîr gelekî xweş e. Ez ser şîvê jî dixwim, ez gelekî hejê dikim. Zarokên delal panîr ji şîr çêdibe û gelek xweş e xwarina panîr û gelek sodeyên panîr hene ji ber vê yekê dema ku merov dixwe zikê wan têr dibe û di nav panîr de kalsiyûm û magnîzyûm û vîtamîna B12 û vîtamîna elif û zing û magnîzyûm, vîtamîna dal û sodyûm peyda dibe. Û hin ji beşên panîr rêjeya rûn tê de gelek e. Ji ber vê yekê bandoreke nîgatîf li ser tenduristiya mirovan dike. Ji ber vê yekê zarokên delal panîrê herî baş ew e panîrê kêm rûn. Hûn ha zarokên delal ji we re çîroka Keleşêr û Rovî bêjin. Hebû tunebû, rojekî ji rojan kêleşêrekî çînîkek penîr peyda kir û çû li rex gund. Li ser darekî danî da ku bi rehetî bixwe. Ji nîşkê ve roviyeke birçî hat binê darê. Dema ku rovî di devê kêleşêrê de panîr dît, jê re got, Ez gelekî ji dengê te hez dikim. Bêhnekî ji min re bistrîne. Kêleşêr çawa devê xwe vekir ku bistrînê, panîr ji devê wî ket û rovî bi lez Çînîka panîr rakir û got niha nestrêne, bihêle demekî din. Û bi vî awayî zarokên delal, rovî, funaz û xapê xwe li kêleşêrê kirin û panîrî wî jê revand û bi lez û bez ji wir revî. Û belê zarokên delal em gihan dawiya çîroka xwe xêr û xweşî li guhdaran barî ta çîrokên dî bimên di xêr û xweşiyê de.